Navê me Hedlê ye, Hedlê Neboyê. Ji Kobanê me. Ez 65 im. Di wela li xwe re li me re temaşe dikine. Yanî em jî însan in, em jî biniyadem in. Yanî nikanin ku bê tu Kerdogan tu çi dixwazî ji milet. Li me dixê jê re dimînê. De hîco çikî sûcê me jî. Em nebine yek wê li me xine yek bi yek. Em nabine yeke kurmanc. Em gî destê xwe hev din lazim e. Em ê gotî pişt hev bigirine. Ji yek salî me de hetanî 70 salî em dû em ê hozir bin wele em ê bikine. Em ê li dijmin xine. Em ji ew ê xwe peya nabin. Em yanî me ew dike ditirsînê. Ew li zemanê berê zemanê Osmanliyê dorê ye. Yanî fikrê wî bê ew zemana çû. Em ê lê xine yek salî me de heta 70 salî. Em naterkînin. Em Kurd in. Yanî çi re pişt me nagirê diwel? Em Mitehîda li ber çi ye? Li dengê xwe nake ji xwe re li me temaşe dikine. Li wergo li Şengalê xistin, pergolê me belav kirin, li Efrînê xistin, hêdî hêdî miletê me bi soxî dikujê ye. Wele van ne ti qanûn e. Yanî diwel nikarin deng bikin. Diwel deng nakine. Yanî ma Xwedê hê, Xwedê bi ser me re rê. Û Kerdogan jî bi kêfî xwe li me dixê ye. Dema diwel deng nakine. Yanî çi îşê xwe hê di bajarî me kevê. Rasil Eyn bir, Eştar bên Tilebet bir, Ceriblis bir, Bab bir, dengê xwe kesek nake va miamerê li serî me çêdikine. Ku va ne miamere bê wanî nakine. Ew sebê çi wanî dikine? Ne bi destê me mitehîdo bê nikanin tehda me bidin. Ew dê here lêxe. Yanî erê em nexwendîne bes em aqilê me heye em zanin. Em zanin sûrê bikin, em zanin sûcê kê ye. Miamerê çêdikine, diwel gê bûne yeke. Fikrê wan bê ku a hûr û gir zanê gî sûcê diwel û giyê. Yek yek navê jî ku ji wan çi dixwazine. Me me hez nakin. Ji me hez nakin, ji kur ji kurmanca hez nakin. Yanî yanî em jî însan in. Ma Êzîdî, Ermenî, Tirk, Ereb gî Xwedê duayê. Yanî gî xwe qulê Xwedê Teala nin. A çi dixwazine ji milet ez nizom. Dîsa bîno gotê xêr o hevalo. Hevalo çû Şengol vegerand, milet dîsa hat ji xwe re çû bajarê xwe her kesek. Kesî nego eferim. Nego ku hevalo vegerandî. Heqe ku pişt hev em bigirin Kurd em Kurd oxlê Kurd in. Lazim em gî pişt hevdi bigirin. Çi zemê me ku Tirkê wanî dike li me. Êvo bi destî sê diwelo ne. Yanî gerese ku ew jî deng bikin, Mesûd jî deng bike. Ê deng nokine û bi kêfî xwe Tirk li me dixe ye. Li wir xist Şengolê xist wê niha werê li me xê. Navê min Foze ye, Foze Mihemed Ebdî, emrê min 40 sal e û ez bi xwe diya şehîdeke Şengolê me û tiştê Şengolê dibêje em qebûl nakin. Yanî binêre niha DAIŞ û Tirkan yek in. Wê çaxê ku DAIŞ hicûm kir wer qosa jin, wer qosa zorî, wer qosa kol, wer qosa ku niha em dinêrin yanî em pir pê diêşin. Lazim e di welê derve merselen kesî hanî mesûl kesî hanî ku pêk wanê lazim e vî tiştî bisekînin. Vî tiştî qebûl nekin meselen zilm e yanî menî pê diêşe mo kes nikanê dengê xwe bike. Ji xwe naxwazin dengê xwe bikin. Ne eno nikanin naxwazin deng ji xwe re dinêrin çavê xwe digirin. Bi destî wan dibe ye. Bi destî wan dibe wexta ku DAIŞ hicûme Şengalê kir rabû ewna riviyan. Lazim e li ber bisekine bê bes e zilm DAIŞ çû DAIŞ bi navî Tirkiyê ye. Mana DAIŞ Kurd e, DAIŞ di erdê Tirkiyê de DAIŞ tedrîb dibe û derbas dibe. Wan em gî zanin û gî zanin ha. Gişkî zanin hîn dibê çi biranî ispatî ser Tirkiyê tune ne. Tirkî nikane tiştekî îşê xwe bi DAIŞ tune ye. Tirkî înkar dike. Tirkî înkar bike bira alem û dinê her zorêkî çûçik pirs ke heya mezin û wê bî DAIŞ Tirkiyê de tê. Bu emrêk tebîî ne alem gişkî zanê. Bes çavê xwe kê bigirine. Çavê xwe bigirine ino kurmanc qediyo. Kê me pak bikin? Ê me nikon pak bikin. Rok di di sisê me şehîdek da di di da sisê me bi hezara şehîdan û em misteed in hîn jî bidin bes vi tişta wê nebê. Bes êdî me serî xwe rakirin nêv çavê me de lêxistin me rakirin nêv çavê me de lêxistin bes e heya vê tolê qemê di rokê serî xwe rakine û em li ser xwe jî bisekin. Ha bi ewî dîn tên. Bi hicetê dîn. Dîn jî ne ti hicet e. Man ha DAIŞ hate Kobanê jî. Kê Kobanê jî bibira. Nikan bû. Ma ti Êzîdî ne li Kobanê hene? Ma ti kafir ne li Kobanê hene? Ma neqe em rocî jî digirin, em nimêj jî dikin, em îslam in. DAIŞ hate vê derê got çi hicetê îslam e, em îslam in, hûn jî ma te em kafir in. Qey ne em jî îslam in, qey ne kitabê me jî Quran e. Binêre bi hicetê dîn, bi Êzîda de hicetê dîn girtine eno hicûma wan dikin û ez dibêm belkî nikan bin temam wan jî hêzek xwe çêkir, ewna jî ber xwe didin. Yanî ewna jî dina wê serî xwe rakine. Temo tirs li pêşî tune. Tirk Erdoxî ne demîrê xwe heye, ne wijdana xwe heye, ne meselen no werqo zorî dikuje li Efrîn, li li Şengalê, li Gîderê an ho wêrê li Eyn Îsê xist. Bav û di zariyan werga gîş î nigê qutenî ew e. Yanî sebî çi no çî vem û vê malê. Yanî vat dorxi dorxi zilmê dike. Dorxi dorxi zilmê dike kesî li ber jî bisekine tune. Dibê kurmanc qedî ez kê wan pak bikim. La çira pak bikî? Niha dibê ez kê Kobanê bime, Mimicê bime, vî bime, vî bime. Çi tê li cem me? Çîk xwe li cem me heye û erdine xwe li cem me hene. Ma no Efrîn birî. Efrîn ew Tirkiye ye. Ê Idlib do qewetê xwe heye ma ti Idlib ew Tirkiye ye. Bes no îşê xwe pê heye. Çi îşî Tirkiyê li teyarî xwe heye were Şengolê xê. Sebî çi? Niha hikûmetê Başûrî Kurdistanê ku bê deng bimîne, ku bê deng bimîne wê Êzîdî ferman re derbas bine, wê bîna berê ku çitonî niha ber xwe didine bes gor taqetê wan e hindik e ku hikûmeteke mezin bînî Başûrî Kurdistanê ber nesekine nikane vaw bike. Yanî kê heye kînga bê deng bimîne yanî lazim e hedekî deyne, lazim e tirka re bê tiştekî te li vir tune, lazim e bê vana îsan in mo çi xwe li cem te ne. Yanî bes e bira hedekî bisekine, bira xwe heznî jî neke, bira nebêje ino îşên pê tune, îşê xwe pê hê.